Almaz Rûmî Hevseroka Destaya Ekolojî ya Kantona Feratê. Ji xwe wekî ku tê zanîn rewşa xwezayê, rewşa ekolojî bi rastî jî bi giştî em dikarin bêjin di herî dawî de ber bi xeteriyeke herî mezin derdarê ye. Ji ber ku rastî jî rewşê ku niha em tê de aloziyên hane ku niha derdikevin li hemberî bi rastî jî şerê hanî ku dibe em bêjin alekî û tesîrê hane ku li ser ekolojî dibe ew jî bandoreke herî mezin li ser berî gişkî li ser xwezayê û ya didiya jî li ser tebîetê em bêjin li ser menaxê giştî tesîreke herî mezin tê kirine. Ji xwe em dibînin yanî rewşê ku niha em tê de di milê ekolojî de xerabûnê hane ku niha derdikeve holê encamên Germbûnê hane ku niha hatî çêkirin. Belkî di salên pêş de de em bêjin her kesekî bi taybetî dewletên hane mezin yê ku kesên hane tenê ji bona bercewandê xwe kar dikirin hîştin ku rastî jî di ekolojiyê em bêjin tebîet di bi vê astegê. Ji ber ku tu vegerî civaka xwezayî dema ku her tişt tebîî bû her tişt ekolojî her tişt bi xwe bi xwe însanan bi rê ve dibir bê ku tesîrê li ekolojiya bikin bê ku tesîrê li tebîetê bikin. Helbet em bêjin wê çaxê menaxa menaxa cîhanê jî rewşeke aram bû, rewşeke xweş bû, rewşeke ku zêde aloziyên hane ku niha derdikevin tê de tune bû. Lê ji ber ku her tiştî em bêjin di encamê senawî encamên ku tiştên hane wekî şerîkatê hane ku çêbûyî wekî ku tiştên hane herî mezin mawadê kîmyayî hatine çêkirin bi taybetî ev şerê hanê şerê yekemîn û duyemîn û niha jî em dixwe di şerê sêyemîn de jiyan dikine. Ev yê gişkî bandorên hane herî mezin maddîn hane ku têne teqandin sîlehên hane ku têne bikaranîn ev yê gişkî demê ku diteqe ew ew maddê hane ku jê derdikeve li belav dibe ev yê jî gişkî tesîreke herî mezin li li tebîetê dike li menaxê dike ji xwe di di armancê aloziyên hane ku hatî çêkirin tesîrê hane ku zêdetir li ser menaxê hatî kirin êdîna tebîet ji ji xwezayê xwe derketî êdîna em bêjin tiştên hane ku niha têne qewimandin em bêjin belkî salên çûyî de Zîlzalê hana ku hatî çêkirin, leyên hana ku hatî ku rabûyî. Ev yê gişkî bi xwe re tîne ji ber ku rastî jî em êdîna êdîna me wekî însanan ekolojiya xerab kirî, tebîet xerab kirî ji ber ku pê tê lîsandin, ji ber ku her kesek li gor xwe bi kar tîne. Ev yê gişkî ne bes e lê şewatên hana ku niha çêdibin, şewatê hana em bêjin çi li Tirkiya çêbû, çi li dewletên din çêbûn. Bi taybetî jî herî dawî jî ku li vê derkê em bêjin li Sûriyê dema ku aloziya Sûriyê, şerê Sûriyê hate destpêkirin, me dît yanî bajarên sahil yê ku li wê derkê bi dar û berên xwe, bi darên fawakê dihatine naskirin, bi xweşikbûna bajarê xwe, bi keskaya bajarê xwe dihate naskirin. Careke dînê kesên hane ku li wê derkê bi qaşo Sûriyê bi rê ve dibin, Ar agir li wê derkê xistin. Ev agira jî rastî jî di encamê de me got darên hane ku emrê xwe gihîştine 300 sal wê derkê derketibûn jiyan dikirin bi awayekî qolayî hatine şewitandin. Yanî êdîna em bêjin tesîrê hane herî mezin yê ku bi destê însanan tê kirin xerabûnê ji ji tebîetê giştî re çêdike. Ji xwe rojên hîro ku em jiyan dikin, rojên hîro ku germûnê me, germbûnê hane ku niha derecetê herare heraretê em bêjin li berê herêmên me belkî digihîşte 30 hetanî 35, 36 niha em dibînine zêdetirî 46an hetanî nêzî 50 jî dike. Ev yê gişkî di encamên hane ku rastî jî ku gelek şewatên hane ku tê çêkirin ku êdîna tebîet ji ji tebîetê xwe derketiye. Ji ber Çi ji ber ku rastî jî beşeriyetên însan pê dilîzê. Ji ber wê jî hîro yanî em e demê pêş e ber ve bi xeteriyeke herî mezin re hene. Em çawa kanime rê rê li pêşî bigirine. Ji ber ku rastî jî ku bi vî rengî em derbas bikin şûnê ku em çê bikin, şûnê ku em daran biçînin, şûnê ku em keskayî zêdetir bikin, xweşikbûnê çê bikin. Kesên hane ku rastî jî ku dixwazin xera bikin daran agir pê dixînin. Ev yê gişkî bandoreke herî mezin li ser li ser rewşa civakê, li ser tenduristî, li ser li ser mîjiyên însanan, li ser tebîeta însanan, li li ser her tiştê însanan tesîreke xwe herî mezin tê qewimandin. Ji ber vê jî yanî germbûnê ku niha çêdibe ev yê jî yanî êdîna ji astê xwe derketiye. Em ber ve xeteriyeke herî mezin re darin. Ji ber wê jî gerese em çawa kanibin pêşî lê bigirin ji bo ku em kanibin êdîna hedekî jê re bisekinin. Bi taybetî jî yanî em bi taybetî jî wek Kurd yanî me tu carî te'del ekolojiya nekirî, me tu carî xerabûn nekirî. Her tim xerabûnê hane ku dibe bi destên însanên hane bercewandî xwe difikirin, însanên hane meslehetê xwe difikirin, însanên hane. Tenê ji bo ku xwe esas bigirin, tenê ji bo ku xwe li ser însanan ferz bikin her tişt bi destî wan tê xerabkirin. Hîro careke dînê jî tebîeta bajêr, ekolojiya bajêr careke dînê bi destî wan kesana tê xerabkirin. Ji bo ku em kanibin rê li pêşiyê bigirin ji xwe xwezaya Efrînê li berçav bû yanî 2018 de dema Efrîn hate dagirkirin bi milyonan darên zeytûnê, bi milyonan darên hana ê ku fawekê li wê derkê hebû. Lê roja hîro em dibînin bes bi hezaran dar jî tê şewitandine. Ev darên hane ku tebîeta wî bajarî xweş dikir, hûnkaya wî bajarî, menaxa wî bajarî xweştir dikir. Hîro em dibînin ew darana têne şewitandine û menaxa wî bajarî carekê de tê guhertine. Ji xwe ji bo ku rastî jî em kanibin pêşî rê bigirin, ji bo ku em kanibin êdîna hedekî jî re deynin, ji bo ku rewşa xwe em rewşa hewayî careke dîne were guhertin. Pêwîst e em çandinê daran zêde bikin. Pêwîst e em her kesek xwedî lê derkevin. Demê agir pê dikeve, demê kesek însanên hana dixwazin xera bikin, em xwedî lê derkevin, em pêşî rê bigirin. Ji bo ku rastî jî careke dinê em kanibin tişkî tebîeta bajêr, em kanibin tişkî mena xwe were guhartin. Ev ye jî gişkî ne bi destî tenê bi destî em bêjin desteyê ekolojî, bi destî civaka me tevahî gerese alîkar be ji bo ku em hedekî lê bigirin. Ji ber ku bi vî rengî ev rewşa here germê niha em tê de zat xuya ye li ber çav e yanî ev ye jî bandoreke herî mezin li ser her tiştî însanan dike. Ji bo we jî gerese em her kesek ji xwe de dest pê bikin ji bo em kanibin rê li pêşî bigirin û hîn germahî û hîn xwezayê bîtir xerabtir nekin.